Xezna edebiyata miletê ye. Keda qelema zêrîn ya şaîr û nivîskarên Êzdîxanê ku bûye bingah edebiyata miletiyê çira zanebûnê, kîjan kûraya qern û dewrana ve hatiye. Dur cewahirên hubra qelema navdarên me di bernema qelema afirandinê de. Silav û hurmetê min ji bo temaşevanên Laliş TV. Temaşevanên hêja em stûdya Parîsê dest bi bernema qelema afrandariyê dikin. Çawa me êdî gotiye bi vê bernamê em hewl didin ser qelema zêrî ya şaîr û nivîskarên Êzdîxanê bernama hazir kin û keda qelema zêrî ya şaîr û nivîskarê me raberî temaşevanên xwe bikin. Lê bernama me îro taybet e. Bernama xwe îro em ê pêşkêşî bîranîna maqûlê qirna bîstyekê ku bû stûna tivaq û tevayê ku bi çûyîna xwe jî tivaqa Êzdîxanê civande ser hev. Ew maqûlê qirna bîstyekê apê Mîrze, Mîrzê Çolo Siloyan. Temaşevanên hêja, ez ê bi kurtasî ser emr û jiyana apê Mîrze şirova bikim, pişt re em ê derbazî ser ked û emekê wî isa jî qelema wî ye afirandinê bibin. Çawa melûmetî ez dixwazim berî destpêbûna bernamê çend gotina dereqa apê Mîrze de bêjim çimkî ew merivek bû ku zêndîtiya xwe de nehîşt wekî ewledê Êzdîxanê bi şêkirdarî dereqa wî de binivîsin yan bêjin. Ez ser bernama xwe bêjim gava Qelema afrandariyê berî du sala dereqa kitêba Apê Mîrze ya Riya ku ber bi ziyaretê dive min bername hazir kir û tenê carek ew bername hate weşanê û Apê Mîrze piştî wir qedexe kir ku ne lazim e ji êfîrê ekranên Laliş TV Pesnê wî bê dayînê. Lê temaşevanên hêja ev ne pesn e. Em keda qelema isa jî keda apê Mîrze gerekî bi şêkirdarî bêjin çimkî ewledên me ye temenê biçûk ku zanibin wekî qurna bîstiyekê de maqûlê Êzdîxanê. Apê Mîrze bûye. Temaşevanên hêja, ez ê niha bi kurtasî ser emr û jiyana Apê Mîrze çend şirovekirina bikim. Apê Mîrze sala 1946 li Ermenistanê bajarê Êçmiyadzînê maleke êzdiyayî esilzadaş qebîla Selwana hatiye dinê. Ew di maldibeteke isa de Mezin bibû ku tor û terbeta êzdatiyê, qewl û beytên me serpêhatiyên dîrokî vê malbetê de ser her ewledekî ferz bû û bi vê tor û terbetê isa jî bi xîreta milethiziya mezin ku ruhê Apê Mîrze de zêde zêde bû ku her tişt kir. Wekî navê Êzdîxanê ser dereca herî bilind li dinyayê da naskirinê. Sala 1973 Apê Mîrze mekteba navîn ser derecekî gelekî bilind bi açixiyêt here bilind temam dike, di heman salê de zanîngeha Yêrêvanê ye malhebûna gundîtiyê de tê qebûlkirinê û Ev zanîngehê jî sala 1978 dîsa bi açixiyet gelek bilind temam dike. Piştî wir ew derbazî ser kar û xebatên xwe bi pêşekê xwe ve dibe. Çend sala kar û xebatê xwe pêş de dibe, pişt re kifş dikin û apê Mîrze kar û xebatên xwe bi qulixên cuda cuda ser derecekî gelekî bilind pêş de dibe. û gelek gelek cara ji aliyê hikûmeta Ermenistanê çawa pêşekzanê pispor çendik çend cara tê xelatkirinê. Temaşevanên hêja piştî hilweşandina Sovetê Apê Mîrze bi malbetî derbazî dewleta Rûsyayê paytext Moskvayê dibe û wir kar û xebatê bazirganiyê ve mijûl dibe. Piştî çend sala ev kar û xebatê wî zêde zêde hemû dereca de pêş dikeve û ew piştgiriya gelek ewledên cimeta Êzdîxanê isa jî Ermeniya Rûsa dibe kê berbirî Apê Mîrze dibe ew her de tişt dike ku nava kar û xebatê wan wan cîwar dike û heta roja îroyîn jî gelek ewledên Êzdîxanê, gelek ewledên miletê Ermeniya, Rûsa, Gurca, Azeriya bi şêkirdarî dereqa kar û xebatê Apê Mîrze de divêjin. Temaşevanên hêja, çawa me got Apê Mîrza di malbeteke sada mezin bibû ku xîreta miletheziyê di vê malbetê de zêde zêde bû û nava ruhê Apê Mîrze de ev yek hê zêde dihate kifşê û ew qirar kir ser axa Ermenistanê ku bingeh bû bona Êzdîxana Sovêta berê qubek da avakirinê sala 2012 ku riya ziyaretê ber bi Êzdîxana temamiya dinyayê vekir. Piştî wir sala 2019 jî Quba, Tawusî Melek û Heftmêrê Dîwanê li Ermenistanê hate vekirinê. Xên jî van Quba em bêjin wekî Apê Mîrze piştgiriya gelek ewledê Êzdîxanê kiriye. Gelek bi keda wî nava xebat û xwendin kar de pêş ketine û gelek cara jî sponsoriya xwendkara nivîskara bûye ku derheqa miletê me de zêde zêde bê gotinê, derheqa miletê me de zêde zêde bê belakirinê, isa jî ew civîneke rihaniyê ava kir û dixwast wekî ev qewl û beytên me ku defa sîngê xwe de her qewlbêjekî me xay kiriye ku kitêbên me yî pîroz bêne çêkirinê û bibe xemla textê her malbeteke êzdiya. Bona Apê Mîrze ser dereca pêşin navê êzdî, êzdîtiyê û êzdîxanê bû. Temaşevanên hêja, vir stûdyayê ber destê me ye du kitêbên Apê Mîrze. Kitêba pêşin çawa îdî temaşevanên me zanin wekî dereqa vê kitêbê de bi hûrgilî bername hate hazirkirinê û ser kanala Laliş TV çendik çend car hate weşandinê Telebext re piştî mirina Apê Mîrze. Lê Niha stûdyayê dîsa ber destê me ye kitêbek ku bi zimanê ermenî ev kitêb hatiye nivîsarê, em bêjin wekî redaktor û teşkîldarê vê kitêbê Apê Mîrze bûye ku xwest Ew şaîr û helbestvanên dema Sovêtê ku ked û emekekî mezin kirine nava edebiyeta miletiyê, ev şêr û helbestên wan bi zimanê ermenî gelek şêr û helbest serpêhatî hatine tercmekirinê ser zimanê ermenî ku ermenî nêzîk va bizanbin ku Çi şaîrê mezin, çi helbestvanê mezin, nivîskarê mezin nava Êzdîxanê de hebûne û ev şêr û helbestên wan bi zimanê ermenî hatine welgerandinê. Ji aliyê şaîrekî me yî mezin Egîtê Şemsî ve û hemû şêr û helbestên van şaîra Van nivîskara hatine bi kurtasî hatine tercümekirinê û vê kitêbê de cîwar girtine. Temaşevanên hêja di pêşgotina kitêbê de Apê Mîrze. Gelek bi dilgermî derheqa biratiya du gela, du mileta ya Ermeniya ya Êzdiya ku ev du milet ku komkujiyê mezin va derbas bûne û nava axa Ermenistanê de sitar bûne wek bira, wana rojê tengasiyê de pişta xwe daye pişta hev bona axa Ermenistanê şer kirine, lê dema xweşiyê jî ew parînanê tivaq û tevayê tevî hev par kirine. Di pêşgotina kitêbê de Apê Mîrze Isa jî dinivîse wekî xwestina wî here mezin ew bû ku li Ermenistanê mektebeke bona zarokê Êzdiya ya Ruhaniyê bê avakirinê ku zarên me bikaribin di vê mektebê de hînî ayîna dîn, hînî qewl û beytê me bibin. Isa jî temaşevanên hêja di vê kitêbê de Apê Mîrze çend gotinên dilgerm dereqa her şaîr û helbestvanekî me nivîsîne ku ked û emekê wan bilind tê qîmetkirinê nava edebiyeta miletiyê de. Temaşevanên hêja em bêjin wekî zimanê ermenî bona êzdîxana ku li Ermenistanê jiyan dikirin, piştî zimanê dê zimanê bi zimanê ermenî me dikaribû êşa dilê xwe, şabûna xwe bi vî zaravî bînin ziman. Temaşevanên hêja niha ez ê ji vê kitêbê şêreke Mîkaîlê Reşîd ku hatiye tercümekirinê ez ê raberî temaşevanên xwe bikim. Հայերեն լեզվով։ Անքուն գիշերին կարոտ սիրածիս, Անցնում եմ մենակ քնած պարտեզով, Եվ սիրո մի երգ հուժված շուրթերիս Դողում էին հին հայերեն լեզվով։ Թեպետ օրոցքիս մայրս կիսարթուն Օրոր չի երգել հայերեն լեզվով, Բայց երբ ինքնուրույն քայլեցի բակով, Ինձ կանչում էին հայերեն լեզվով։ Մանուկ օրերում կապած փայտե զենք, հերոս դառնալու տենչով ու հույսով, միշտ ընկերներով խաղում էինք մենք, վիճում իրար հետ հայերեն լեզվով։ Մեր տան պես ծանոթ դպրոցի ճամփան տարվել եմ հաճախ օրվա դասերով, տողերը երգիս սովորած անգիր մրմնջում էի հայերեն լեզվով։ Խանդավառ սրտով քայլով վստահ ես կյանք եմ մտել լուսե դռներով և միտքս ու հոգիս թռիչքով անահ աշխարհ եմ շրջում հայերեն լեզվով։ Թեպետ ուրիշ է մայրենի լեզուն, լացի պես հոզող, շանթի պես կիզում, բայց հարազատ է եզդիական հոգուս, արևանման բորբ հայերեն լեզուն։ Թամաշավանեն հեժա di vê helbestê de şaîrê mezin Mîkaîlê Reşîd derheqa zimanê ermenî nivîsiye rast e şaîrê mezin hestê xwe tîne ziman lê ev hest her ewledekî Êzdîxanê ku Ermenistanê mezin bûye nêzîkî ruhê me ye çimkî Çawa helbestê de tê gotinê me tor û terbeta xwe rast e bi zimanê dayikê, bi zimanê êzdîkî me standiye lê zimanê ermenî me em mezin bûne, me zarotiya me nava ermeniya de mezin bûye, me mekteba xwe bi zimanê ermenî temam kiriye, me evîna dilê xwe, huba xwe bi zimanê ermenî aniye ziman û Em bi zimanê ermenî wek zimanê dê pêş ketine. Rast e, gava em biçûk bûn, dayikê me bi zimanê dê me ra stran û helbest, çîrok gotine lê em bi zimanê ermenî me terbeta xwe standiye. Û ev helbesteke gelek dilşewat e ku nêzîkî rayê her merivekî ye. Min bi kurtasî serecema vê helbestê. hestên şaîrê mezin raberî temaşevanên xwe kir. Temaşevanên hêja nava pêşgotina kitêbê de isa jî Apê Mîrze nivîsiye ku xwestina wî ye here sereke ku her sal wê kitêbek edebiyetî bihata çapkirinê hemû şêr û helbest nivîsarê vekirî çîrok û beyt û serhatiyên me wê vê kitêbê de cihê xwe bidîtana û ev yek wê ji aliyê Apê Mîrze ve bibiya pêşkêş bona her malbetekî êzdiya. Temaşevanên hêja em çiqa jî derheqa maqûlê qurna bîstyekê Apê Mîrze de xever din, çiqa jî dereqa kar û xebatên wî, dereqa qelema wî ye efrandinê de bêjin, em bêjin wekî em dikarin bi siheta, bi meha berneme hazir kin. Bi formata vê bernemê em kurtasî ser du kitêbên Apê Mîrze me kurtasî şirovekirinên hewaskar bona temaşevanên xwe kir. Temaşevanên hêja çawa hûn zanin sisê meha mijdarê sala 2019 Apê Mîrze xatirê xwe ji Êzdîxana xwe xwest û çû ber rema Xwedê. Lê bi kar û xebatê xwe ve, bi kirinê xwe yî pîroz ve wê ew dilê her êzdîkî de bimîne heta hetayê. Ew bona êzdîxanê nemire û bîranîna wî wê nava êzdîxanê de bimîne qurne bi qurne. Temaşevanên hêja ez ê niha dîsa ji vê kitêbê şêrekî raberî temaşevanên xwe bikim. Elîxanê Memê, Hayastanûm. Ես ծնվել եմ Հայաստանում, խոպահարուստ այս ոստանում, վիպերգական լեռների մեջ, ուր վառվում են աստղերն անշեջ։ Ինձ օրոր է մայրս ասել, Արագածի զմրուխտ լանջին։ Այնտեղ ես եմ աչք բացել, հույսել երգը իմ առաջին։ Լույսի շեմից կյանք եմ մտել, մտքի ջահը իմ վառելով ու իմ բախտի ճամփան գտել հայոց լեզվով ու տառերով։ Մի զանգակ եմ ես եզդիերեն, բայց հայերեն լեզվակ ունեմ, պիտի զնգամ հավերժորեն, սիրտս բացած Մասիսի դեմ։ Temaşevanên hêja ev jî helbesteke şaîrê Êzdîxaneyî herî naskirî Elîxanê Memê ku bi rastî ew bi zimanê ermenî diafirand û dinivîsî û gelek şêr û helbestên Elîxanê Memê hatine ji aliyê nivîskarê Êzdîxanê ve hatine tercümekirinê û bûne xezna edebiyeta miletê me. Di vê helbestê de Elîmxanê Memê dinivîse ku rast e ew ewledekî Êzdîxanê ye lê bi zimanê ermenî efirandiye. Hemêza çiyayê Elegezê, hemêza çiyayê Araratê, ew bedewiya xezaliyê ew bi zimanê ermenî aniye ziman, evîna xwe pêşiyê bi zarê ermenî aniye ziman û isa jî hub û hizkirina xwe bona welatê Ermenîstanê di vê şêrê de tîne ziman. Temaşevanên hêja, bi formata qelema afrandariyê me dereqa du kitêbên Apê Mîrze raberî temaşevanên xwe kir ku ev kitêbana cê xwe yî herî layîq nava kitêbexana me de girtine. Isa jî em bêjin wekî kitêba Riya ku ber bi ziyaretê dive ev kitêb çapxana çara hatiye weşanê û isa jî roja wefatbûna Apê Mîrze nava cemaetê de ev kitêbana hatine belakirinê. Temaşevanên hêja ez vir gihîştim dawiya bernema qelema efrandariyê. Ez ê vir xatirê xwe ji we bixwazim, bimînin xêr û xweşiyê de heta bernemekî din. Dema xatirê we. Xezna edebiyata miletiyê. Keda qelema zêrîn ya şaîr û nivîskarê Nêzdîxanê ku bûye bingah edebiyata miletiyê çira zanebûnê, kîjan kûraya qern û dewrana ve hatiye. Dur cewahirên Hobra qelema navdarên me di bernema qelema afirandinê de.